Bismillahirrahmanirrahim. Rojeki Peyğəmbəri Xodê sallallahu aleyhi ve sellem ji ashabiyên xwe pirsî, gelo hûn dizanin muflîs kî ye? Gotin, bi nêrîna me muflîs ew kes e ku ne malê nû heye ne jî dînarê nû. Peyğəmberê Xwedê ferman kir, nexêr, muflîs ew kes e ku roja qîyametê bilmêş, bi zekat û bi rojiya xwe tê, lê ji hinekan re çêr daye, li hinekan bêbextî kiriye, malê hinekan xwariye, xûna hinekan rijandiye û li hinekan xistiye. Inca ku xêrê kiriye ji xwediyên heq re tên parvekirin. Ku xêrê wî biqede gunehên xwediyên heq dê bavêjin ser wî. Piştî jî ê wî bavêjin dojehê. Ha ev e muflîs. Sadaka Resulullah fîmâ qal ew kemâ qal. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.